li bajarê min bicê encamdana teqînan ji meha borî ve û tanha berdewam e. Rejima Sûriyê jî êrişên xwe û topbarankirinê li ser devera bêçek li bakurî Sûriyê zêdetir dike. Tûpabendiyê birêkeftina devera bêçek nake. Roja înê êvarî teqîneke tund bajarê min bicê li bakurî rojhilatî gundewarê Helebê hejand. Hevdemî ku artêşa rejima Sûriyê proseyên topbarankirinê li ser devera bêçek li bakurî Sûriyê zêdetir kir. Rewangeha Sûriyê ya mafê mirovan eşkere kir ku teqîna min bicê di encama teqandina mayînekê de nêzî mala serokê çekdarên encûmena min bicêya leşkerî ya ser bi hesedê ve hat encamdan ku di dema derbasbûna otomobîleke ser bi serkirdeyekî encûmenê de hat encamdan. Li gorî rewangehê serokê çekdarên encûmena min bicêya leşkerî di dema bûyerê de nal mala xwe bû. Di 29 meha borî de jî otomobîleke leşkerî ser bi encûmena sivîl ve li min bicê li nîzî goristana bajêr bi teqînekê hat armançkirin zirarên madî rûdan. Ajokarê otomobîlê jî bi tundî birîndar bû. Beriya wê jî di 18 meha borî de teqînek diriya xwekujekî de hat encamdan. Di encamê de 15 kes di nav wan de 4 leşkerên Emerîkî jiyana xweş destdan. Li aliyekê din li Sûriyê artêşa rejima Sûriyê topbarankirina hejmarek deverên li devera bêçek ango kêmkirina asta şer ku Rûsya û Tirkiye ragihand bûn bi tundî berdewam dike. Bu mûşekan Hema û Idlib armanc kir. Li gorî rewangeha Sûriya mafê mirovan êrişa rejimê deverên Keferzêta, Letamnê, Buwêda, Sexir li bakurî gundewarê Hemayê armanc kiriye. Di encamê de hejmarek birîndar ketin. Di Eylûna sala 2018 de Rûsya û Tirkiye li ser avakirina devera bêçek li Idlibê û derdora wê bi kurahiya 15 ta 20 kilometran rêkeftin. Li gorî wê rêkeftinê hin deveran li parêzgeha Idlibê û gundewarê Helebê yê Rojava bakurê Hemayê û Latqiyê û rojhilatî wê li xwe digire. Lê rejima Esed bi wê rêkeftinê papend nebûye. Êrişên xwe ranewestandine û hin jî berdewam e.